Çekdarên Daiş hest bi tengaviyekê dikin di vî demê ku hêzên Iraqî nêzîktir dibin ji bo kontrolkirina Mûsil ya ku şarê herî mezin e li Iraqê ku di bin kontrola Daiş de ye. There is nobody at this table. Niha kes nikare bêje çi pêşketin peyda nebûne, DAIŞ'ê gelek dever li Iraqê ji dest dane. Wezîrên berevaniyê yên di kampeyna têkbirina Dewleta Îslamî kar dikin, digel fermandarê hêzên Emrîkî yên li Rojhilata Navîn de kom bûn. Kombûna wan li ser wê yekê bû ka wê çi kar pêwîst be da operasyona wan li Mûsilê û her wisa li Reqqa bi ser keve. Divê em bi çavekî kêm li vê operasyonê nenêrîn. Mûsil bajarekê mezin e, du milyon rûniştvan lê hene. Lewma divê em piştrast bîn ku em amade ne. Têkbirina Dewleta Îslamî ne tenê ew e ku bajaran ji destê wan derxînin. Ew kesên ji tirsa DAIŞ koçber bûne, pêwîst bi cihekê ewle ne da ku vegerin cih û warên xwe. Wekû General Votel got, piraniya axaftina we li ser wê yekê bû, piştî rizgarkirinê wê çi bibe, planên siqamgêriyê û ji nû avakirinê pêwîst in. Di vî demê ku DAIŞ gelek deveran li Iraq û Sûriyê ji dest dide, şer ji bo hilweşandina xelafeta DAIŞ bi dawî nayê. We can contain it. Em karin kontrol bikin û bajar ji nû ve ava bikin, lê em nikarin wan yek car hilînin. Şareza didin zanîn bi sedan ji milîtanan belav dibin û reng e ew êrîşên xwe li seranserî cîhanê berdewam bikin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.